Navenda lêkolînên li ser Kurdan, lêkolîna ku bi nûnerên weşanxaneyên Kurd û pisporên weşangeriyê ra kiriye, biraya giştîra parve kir û baltê kişandin ku weşanxaneyên Kurd dibin pêkutî, zext û astengiyan da û bikên derfeta hewla berdewamiya karê xwe didin. Dîsa balhat kişandin ku pirsgirêkên weşanxane dikşînin, bi pirsgirêkên zimanê Kurdî ve girêdayî rû didin. Li ser navê Kurdî Study Centerê rêvebirê projeyê Reha Rûhevî Olu dazanî ku weşangerên Kurd dema xuya herî baş di serdema pêvajoya çareseriyê de jiyane û piştî ku şer dest pê kiriye jî her diçe di şertên zehmettir û girantir de karê xwe dimeşînin. Tade li weşanxaneyên Kurd an jî tê kirin an jî mafê wan tên bin pê kirin di çi qada de a yekem piştî prosesa çareserî qediya û şer dest pê kir ev ihlalana û em bêjin neheqî û tehde dest pê kirine yek di qadan fuwaran de qeyûm wexta ku hatin ser şaredariyan êdî wan tevlî fuwaran nakin an jî kurdiyê di nav wê fuwarê ji nav wê fuwarê ji nav afîşan derdixin a duyem di em bêjin çapkirin û belavkirinê de problemên maf problemên weşanxaneyên kurd heye Asiyem aheri mezin kitap tin qadaxa kirin. U bu awayaki hukuk embejin ihlal dibe. Drapore da hatiya ragahandan ku 12 juan bu kurdi 116 pirtuk en kuş vashanxaneyi kurd hatna çap kirin, hatna qadaxa kirin. Nivizkar u vashangere kurd bahuz baranji balekşant ku pırskireken vashanxaneyan bu pırskireken lisar zaman va greda ine ulgel pekutiyen lisar van hene Peşkiriyen peviş cici sazi parti ucvaka kürci nikarın bastinin. Em vakti bala xududun bajaran, em dibijin ka kurdi li bajaran li ser çi bilindi be. Axaftina rojane a insana a danustandini mixabil neb kurdiye. Kurdi li kuye, yani li bajar vakti kudunineri, yani veşanxane hene, bari kurdi li ser milyevane, televizyon hene, hun vikariyitkin ser milyeveye. U hene komele hene vikariyitkin. Yani tu vana jubajer derxi, jubajari derxi, vaka ku kurdi liser peyan nemine. Vakti merit fikret ve avqas tınava ve bederfeti da u statüye ka zamani tüne çawa kurdi hat hata roja iro. Jarna es vakti tfikrim bimin vaka mucize eke jitte yani dem kavya çiye çawa li merib zanak u li pisht vi khabaten hened. Weşangerên Kurd radgînin ku li gel astengî û pêkutiyên li ser Kurdî weşanxaneyên Kurdî, pirsgirêkên aborî jî sedemin ku weşanxaneyên Kurd bi pirsgirêkên mezin re rûqal bimînin. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.